Îsraîl û Amerîka ne dijminê me ne. Rast e ku belkî di Sykes-Picot de wan em parçe kirin, welatî me parçe kirin. Lê wan em nekuştin, wan şerî me nekir, wan mal û mewalî me talan nekirin. Û dijminê me jî bi wê parçebînê razî bîn. Erê, bi wê yekê dijminê me bi Sykes-Picot razî bîn û mal û mewalê me jî talan kirin û zeytûnê me jî dizîn. Erê, îcar Amerîka û Îsraîl şerî me nekir. Şerî me nekir. Se'î ku li kêlek me nesekinî, lê şerî me jî nekiriye. Îcar em ê bêjin Îsraîl û Amerîka ne dijminê me ne. Û ne ji Amerîka bê hîn dibînin li Liyolî Feratê her roj azarên artêşa Tirkiyê li ser Kurdan wir heye. Yanî eger ne ji Amerîka bê artêşa Tirkiyê wê di çend saeta de Kurdan û derê tine bikin. Er îcar Amerîka û Îsraîl ne dijminê Kurdan e. Wê din me berî vê jî got em ê carek din jî bêjin. Me got şer derbaz Rojhilata Navîn bî. Tirkiye bi rêva îtê. Yanê niha Tirkiye meselen cehdekê dixebitê ku planek din hînê serî me wek berê hînayê serî bav û kalinê me pê kenîn û got em birakê hevdin e, em misliman e, em xwişk û birakê hevdin e. Bi wê gotina bi xwe re bav û kalê me kenîn û kêlek xwe siknandin û bav û kalê me jî kêlek wan sikinî û şer kirin. Erê. Û paşî ji şerê xwe xelas kirin, vayê çi hanîn serê Kurdan. Heta rojê îro Kurd bin zordariyê wana de ye û mavê xwe jî nestandiye. Rojê îro desthilatiya Tirkiyê baş têgihîştiye vê yekê ku şer wê têkeve hindirî Tirkiyê. Ji ber wê yekê niha dîsa digere duftilê ku Kurdan bixapînê û bi Kurdan re aştiyê çêbikê û bi Kurdan re bêjê vay hey dewlet ji we re, hey hey dibistan ji we re, herin mamostê xwe ava bikin, her gi tiştî ava bikin. Em birakê hevdin e, em misliman e. Yanê desthilatiya Tirkiyê dîsa bi bi vê plana, bi vê vir û vîtna êkê têkevî nav Kurdan. Erê. Îcar ev plan, ev vir û derewên wana qebîl nabe. Te zanî heta vî tiştî gî jî bi me din, nabin dostê me, nabin birayê me. Erê paşê aştî. Dem ne dema aştiyê, berî vê ji we got dem dema şer e. Dem dema şer e. Erê. Demê hewna bi aştiyê bon dikin zanibe ku derewan dikin. Zanibin ku ketine rêkê teng. Er îcar paşê aştî li ser çi bingehê? Aştî li ser bingehê ku temamî artêşê wana ji Kurdistanê derkeve. Û çi zirar jî gondiyê Kurd û Kurdistanê divê ku wê temenê jî bide. Aştî divê ku li ser wê esasê be. Erê. Û aştî jî nayê wê weteyê ku em li hember dijminê Tirka bisekinin. Na. Aştî divê ku wekî me gotiye li ser esasê ku tevayî artêşê wana ji Kurdistanê derkeve. Û demê ku şer jî hat li ser Tirkiyê em alîkarî wana nakin û em Amerîka û Îsraîl nakin dijminê xwe. Îcar vê yekê baş têgihîşinê û çavê xwe vekin û vî serî bişixulînin. Dijmin ji ber ku xew nekiriye dîsa digere û diftilê ku plana hînê serî me. Erê îcar we berê got zanebînê me tine bîn em hatin xapandin. Lê rojê îro Kurdo tikê çi behanê bigire, tikê çi virê bike. Erê îcar behane neman, hecet neman. Vaye em di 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 salina dij dijîn salin pêşketî ne. Yanê vir û vîtinê her tiştî aşkere ye. Îcar aqlî xwe serî xwe kin û Kurdistan bi rêva tê ava bibe.